Diroja siyem ji heyva duwazdan sala 2014 ji aliyê çekdarên rejima Esed ve hate girtin û piştî salekê ji girtinê di 22 heyva duwazdan sala 2015 her di girtîgehên rejima Esed de jiyana xwe ji dest da. Ciwanê Kurd Ciwan Berzençî ku li taxa Ruknîddîn ya Şama paytexta Sûriyê dima ku piraniya xelkên wê taxê Kurdin beriya girtina wî ji aliyê endamên hêzên ewlehiyê yên bi ser rejima Esed ve karê hawarçûnê û alîkariya malbatên şehîd û girtiyan dikir. Daroja girtina wî di sî û heyvê duwazdan sala 2014. Tevî ku Ciwan yek ji beşdarên xwepêşandanên dijî rejima Esed bû ji destpêka şoreşa Sûriyê ve lê tu carî tevlî grûpên çekdar nebû û çek hil negirtin. Di nav çardîwarên girtîgehên rejima Esed de bi hezaran ciwan rojane ra serî bêrêzî û destdirêjî û işkencekirinê tên. Hejmarek ji wan jî ji bilî kuştina dibin işkenceyê de her wiha ji ber xirapiya rewşa wan zindanan raserî nexweşiyên laş û yên dirûnî tên û jiyana xwe ji dest didin. Ciwan Berzençî yek ji wan girtiyan e ku tenê gunehê wî ew bû ku ji bindestiyê re gote na û destê xwe ji bo alîkariyê dirêj kir ku ew yek bû sedema ji destdana wî ji jiyana wî re di reşahiya zindanên yek ji dîktatorên vî zemanî. Şêrîn Kîlo Ark